Ew ên ku agirê serhildanê bi giyanên xwe yên pîroz pêxistin û ji bo pêkanîna azadiyê xwe feda kirin. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjin Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Ciwan Hemê ye. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Ciwan Hemê. Navê tevgerî, Zinar Qamişlo. Navê dayikê, Elham. Navê bav, Nîdal. Cihê jidayikbûnê, Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê, 2016. Cih û dîroka şehadetê, Hesekê, 26 ê Çileya sala 2022 an. Guhdarên hêja da ku em bêhtir li ser jiyana şehîd Ciwan nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktiya şehîd Ciwan li vû tevgera wî di nava malbatê de, taybetmendiyên kesayeta wî, girêdana wî bi xwişka wî ya şehîd re ku bi şehadeta wê, hezkirin û eşqa wî ji rahiştina çekê hem jî tevlîbûna nava refên leşkerî zêdetir bû, dayik û bavê şehîd wiha ji kamîraya Orkêşê FM re bîranînên şehîd Ciwan vegotin. Navê me Elham e. Ez ji gundê Girsor im û ana ez li beled im. Tedî min piştî zewacê zilamê xwe kir li beled im. Ji bo rewşa yanî şehîd Zinar ez ê ji war ser çivkaniya wî şehîd Zinar li cem bû. Li cem çû şehîd kes şehîd Zinar yanî cem bû ne wek Zinarîn bû çar sala min nedît. Şehîd Zinar Mewalîdê 2004 bû. Erê mewalîdê 2004 bû bes eqlê wî û qencbûna wî û başbûna wî û heniyeta wî ji 2004 mestir bû. Şehîd Zinar gelkî min muteleq bû. Deh roja li malê bû, 20 roja li focê bû. Ew deh rojê malê Şehîd Zinar ji hundir dernediket. Dernediket hewşê. Carna min digot lawkê min te adiz nabe. Derkev digot na ji bo cîrana xelkê bê min e ji bo cîrana derkev keçikê cîrana. Yanî zarok bû jî çûçik bû bes hesabê her tiştî dikir. Deh roja li malê dima yanî derket nago derdiket ziyaret mala bavê min baya cemala birê min baya ez ne pê re ma dernediket. Digotin ne min re be ez dernakevim. Şehîd Zinar dema ku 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 ew deh rojê gil cem min dima yanî wa deh roja gişî jî ez pêr sihirîm heta saet di do sê. Destê min jê nedibû gez razê. Şehîd Zinar biçûkaniya xwe û heta mezin bû jî ti te'da Şehîd Zinar min nedît. Şehîd Zinar ez wî na bes nedê bes nedê weled bûm. Şehîd Zinar ez wî heval bûm. Şehîd Zinar ji min re nedigot ya dê ya mama. Band kir Elhamê. Ji hezkirina zêde. Şehîd Zinar mişan Libnanê. Emrî 12 sal mişan Libnanê. Xwayî tevlê bû ew çû Libnanê cem xalê xwe. Salekê ma daket. Daket çûçik bû min kir met'ama met'ama Melek a Şerhamnîr Hebîb li wê dekê kar kir. Deh roja çû. Roja yazda duwazda bû. Exirî min got bavî min got şehîd min got Zinar exirî çima nehat? Got ê bê qey cem hevalê xwe ye. Exirî û exirî û nehat wî telefon da got va ez tabûra şehîd Seydo. Rastî me got me got xwişka te şehîd ê tu wert bes zarokê tu neanayî tevlê bibî. Rastî zarok bû. Min got kenga yanî qeweta te hebû giya emrekî dikare tevlê bibe. Ana hîn tu biçûçik e. Got ez nayê, min got tamam. Û YPK'ê bû YPK'ê sê sala xwe xweş YPK'ê bû. Hat îcazê malê got ez ê herim perwerda komandos. Çû sê meha perwerda komandos kir, perwerda sabotajê kiribû. Aso qasya jî ew jî kir. Û û hat dihat çû dihat ew ne wek zinarînê yanî dihat malê. Wele cara dawî gava ji cemî çû. Ew cemî çû şehîd ket. Li vê dekê min got bavî şixulê heft meha jî me da do neqla wî na me got li gundê Behiyayê wî nêzîk bik. Neqla wî hat girba wî. Yanî neqla wî hat girba wî sê roja li wir ma û hat îcazê. Hat îcazê û û çû cihê xwe. Ez ana qala çîkayî bikim gava xwe ji bo xwe wî xwişka wî na. Întîşar çêbû li Amûdê li Amûdê mehekê li Amûdê ma. Serê sibê ez rabûm telefona xwe vekir min elo şandî elo elo. Min got ha Zinar lawkê min çi dixwaze? Got min zinarî di xew dî dîtî. Ne sûretê xwe xwe dikir profayl, ne dikir hale, ne dikir neşir dikir. Min digot çima tu lo nake? Got na xelkê bê bi şehîdê xwe xwe dibînin. Bes pişt ku xewna wê dîtibû, min got min jêr şandî min got te sûretê zinarînê kirî profayl, te kirî hale, got min xewna wê dîtiye. Min got te çawa dît? Got dihat cem min radihişt telefona min û Wilo sûretê xwe wilo mezin dikir digo Zinar ev fotrafê min gelekî xweş ke wê telîkayê wilo Zinar tiştar bişîn dûr. Digo ev fotrafê min gelekî xweş ke. Ê wilo qey pê esirî. Radijî pel dire cem ê weşma ê dest risma çêke. Çû sûretê xwe xwe li destê xwe risimand a li vê dekê. Ha şîn destê yê kul bû hat malê. Eyn risma wê derxistibû. Destê wê wilo risim kiribû, destê xwe ji min rişand. Sûretê îna risimandibû li vê dekê. Wele hat malê got xweşik e li hamê min got gelekî xweşik e lawkê min. Çû cihê xwe di roja ma tê neqlayî nehatibû girba wî û hat malê deh roj îcaze bû. Deh roja li cem ma wa deh roja Nizanim wilo ne xewlê hebû ne ra dernediket. Heta saet sê şiyar bû. Ji min digot rab ser xwe bi seher bi min re. Û saet çi bû saet 12 ban min kir got elhamê ez birçî min şîvekê. Çû jêr şîvçî çêkir. Xwar. Xwar bû saet yek ban min kir got sebra min nayê ka wer cem min. Ji xwe dilîst telefонê bû çi dilîst. Wele de ez axirê bû sibe bû sibe her cê xwe. Saet heft rabû taştê xwar û derket. Derket ya bavê berekana dîsil me vegeriya got bi xatirê we. Çû girbawî cê xwe. Çû girbawî berf hat. Berf hat sûretê xwe fotrafê xwe nî berfê ji min rişand. Got çiqa fotrafê min xweşik in ew fotrafê wî na. Min got gelekî xweşik e lawkê min. Ana kiriye ser profayla wî a WhatsAppê jî WhatsAppa wî neçûyî. Û roja di cebhe pê ket. Roja di bû roja berî wê bû. Yanî roja çû berf hat piştî du roja ez bê berf hat û çû. Çû daket Hesekê. Min sûretî na ser Facebookê dît gava danîbûn la xewfen ala Hesekê liqed fate komandos. Sûretî na dimeşi destpêkê ew û hevalî di hevalî wî ne. Ew daket. Û mer diştexilî. Şerê xwe dikir jî mer diştexilî. Yanî kengî mer diştexilî saet dibû heşt neh mer diştexilî digot va îstîrehey diştexilî wê çaxê. Diştexaliya dawî gava bes ji mer got ez mala xaltîkayî bûm çar roja ma çar roja ma ez bê piştî çar roja şehîd ket. Li wê dekê. Ez mala xaltîkayê bûm, min got xaltîkayê na, min got kanî telîfonê vek zinar, telîfona min te dî şaşayî deribî bû. Min got kanî zinar vek, wele xaltîkayê pêr ştexilî bi xaltîka xwe ştexilî. Got ez baş im xaltîkê dilê wan bi ser me ve bi. Wele min jî ştexilî, ez hatim malê jî wilo dilê min ne mirteh bû. Yanî fet fe'len dilê min gelkî ne mirteh bû. Min ji bavê re got, got bavê ku înternêta wî girtî, min got ka ser Sûrî jêr lêx. Ser Sûrî jêr lê xist vegerand. Min got Zinar hayte ji te hebe lawkê min. Ew xedar in. Qenasa hayte ji qenasa hebe. Fona dawî bû. Bû sibe min lê xist. Min jêr şand şextak. Ez şînim şextak. Me negerand. Min ji xalê wî re lê xist. Min got Zinar çima xaric textiyê xalekî li wê dekê li cem. Got ji pêv tune xwam got ana cem biçû. Tu ji pêv tune yî. Min ji xalê wî dir lê xist. Got tu ji pêv tune yî. Gava şehîd ket saet 11 û nîvê roja di saet 11 û nîv nîro şehîd ket. Bi şev mir ştexelî û saet 11 jî ser sala Sûrî û roja saet 11 û nîv şehîd ket. Me bû êvarî wilo tekî Rûsî berdan got Hesekê stendinên dilê min neket cîd. Min got ma zinar min reştexilî ez dilê min ne cî de bû. Bavî ban min kir got xelas got wayê Hesekê dibê stendin û zinar baş e do ştexilî ye. Min got zinar xar ştextî ye. Telefona yî nas şînim şextakê bê sibê. Bil maqûl e layê me yanî bes ku whatsapp vekira ji min re tiştan bê dest pê kê. Xar ştextî ye. Bavî jî êvarî pêr ştexilî got zinar tişta lazim got wehde. Jêr pêş hezar wehde şand got baba te arsêl ji min bişanda baş bû. Wehde giyanê bes arsêl şî nekir. Şehîd ketibû. Jêr şand şî nekir. Û rabû dema ku ilmê şehadeta wî anî. Ez ne ez ne mirtah bûm rastî. Bavê na got Got ji pêv tune ye ema bû êvar min kir nekir xewa min nedihat. Min zanîbû yanî tiştek hey. Me ez ne mirtah bûm xewa min nedihat. Ez saet sês hatim cem keçikê min got kaş xalê xwe kator lêx. Bi çima zinar venagerîne. Got xwe em her razê xwe mirtah bi xalê xalê wî zanîbû. Xwe mirtah bik ew xwe cebhe xelas kirine. Wê ji war civînekê çêke wê bên malê. Piçkî wilo ez çîk bûm got belkî yanî telefонê xwe digirin wextê civîna telefонê xwe digirin. Dîs ez hatim dîs ez ne mirtah bûm. Bû sibe birê min hat cem min. Hat ne mirtah bû li cem min piso bê rûnişt ez jî li miqabilî min. Min got zinar venagerîn hetana çima. Got xwe em wextî bê malê. Wî zanîbû sazî ilmê şehadeta wî ji min re bîne. Min got tu bi rat bêje got min got ka bê xwîna şehîda got na. Ez xwîna şehîda şûna xwam xwîna şehîda nên vê rastê vê navê. Min got tamam. Wala ez ez hatim mitbexê min got jêr çayê çêkim. Min dî ew derket û çû. Derket. Derket min derî dû girt hîna wilo ez hatim mitbexê dengê seyarakê li devê deriyê me hat. Min dî dengê bavî hat got kê got. Min got çi bû? Birê min got birîndar netirs. Min got ne birîndar. Min got sazî ilmê birîndar ji min re nayê. Illa şehadetê. Ne xwe hûn ne bira bûn bes. Gelekî hijwa dikir. Xweşkek wî heyî. Ez yanî alem diman ecêmayî. Wev ne xweşk û bira ne. Ev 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 çi alem in. Xwe xwe çengilan dibir sûkê. Destê xwe xwe digirt. Carna wilo rûniştî ba min digot Leyla tişt lazim e digot Elhamê Leyla guneh e. Te harbî. Yani ji xweş mir digot harbî digot bera xweşka min rûnê. Di serîn heya saet di do xweşka xwe. Min re bera dû min dida. Yani zikriyatê wî li ber çavê min şeva got çû wilo bi ew telefona xwe de bû min jî mala bi serê ziman got ana wilo Hinek mewalih heba me bixwaraye. Dî derket û çû. Saet 12 û nîvê şev çû anî. Anî min got zinar seneka dikim lawkê vê şeva hanê got ka wer bixwe. Min dilê bi sêlê wilo pêr xwarin ez ketim nav ciyad. Neqla neqla nimiz dikir lo henek dikir wê şevê. Mesela vê bavê ew ê filmê Babil Hara. Neqla wî dikir û neqla hevalê xwe dikir û digot Ana meqte'ê wî hevalî hene zê ji wer bişîn. Gelekî dan û stendina yî gelekî xweş bû bi hevalê wî re. Belkî wedî ji dinya hevalî gelekî hejê dikê nêdê. Zinar gelkî baş bû gelekî. Zinar nizabê çi çûk bû zû mezin bû û zû jî şehîd ket. Perwerda ku kir a komandos bû. Hevalkî wana wê çaxê şehîd ket wê perwerdê. Perwerdayê dît min got Zinar te çawa perwerde kirî? Te çawa perwerde kiriye? Te dî meqte'ê wa ser YouTube'ê jî daxistin. Got adî Elhamî ma çi pê ve yî? Perwerda sabotajê kiribû. Hevalê wî nakê li wê dekê piştî şehîd ket hevalê min ziyaret dikirin. Qala wî dikirin, qala cebha wî dikirin. Digot germ bû. Digot gelekî zinar germ bû. Digot me kir pêş xwe dê jî zanîbû xwişkek wî şehîd e û cîkê dir diçû. Û şerê xwe yanî baş kir. Ji mir ştexelî got ma harek ez bigêm hepsê. Em hepsê bistî yanî ma harek. Û di Tamşîtê de şehîd ket. Xalîd. Xalî wî û bes ne xalî wî ne xwişka wî. Dengekî wî heye ana diştexile. Divê tu ji kesî re nebêjî hevalekî me aneka hevalekî li cem min şehîd ket yek li cem dir'a wî şehîd ket. Şehadetê nema tirsiya. Û dema ku ji malê çû wek êva sibe bimeşe û li fotrafê zinarînê nerî fotrafekî wî heye gelkî xweşik e. Min got ma maşallah ji Xwedê re min got çiqa xortê me bin, jinê me bin dirin tevlî kar dibin bê çiqa xweşik dibin, çiqa qelew dibin. Min dî got demek bê tê raş tabûta me. Ev ştexalî ji min got. Got demek bê destê xwe jilo kir got tê raş tabûta me. Min jî got zinar bes min bêşî xalê te şehîd e, xwişka te şehîd e. Ez şehîda dêşim lawkê min. Vê ştexalî nebê ji min re. Kenya got ku şehade bi dest kê dikeve. Got xwestka şehîd bikeve. Netirsiya. Û ne digot zikê dayika min jî bêşe. Wilo digot bere digot şehadet be. Ma ew gava ew cebha li Hesekê pêk het yanî cebha gelekî zehmet bû. Û nav hara de û nav hev de bû. Ê wî êk wî şehîd xist orta wî û êk şehîd xist got dehist bû. Nav hev de bû. Ew zinara birîndar jî kir. Û derbe zinarê min xist. Zinara birîndar jî. Nekî û kêfa wî ez sed salî qal bikim xelas nabe. Zinar ne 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 bes ez dê weled û ne lawkêm tenê zinar hevalkî min bû. Yani gava ez dimeşiyam min got qey di cebel mir dimeşin. Dema zinarînê şehîd ket ez destpêkê ez dêşiyam pê ez dibû neke kezebe û paş min got deva zinar mezin bû. Min zinarînê piçkî ji bîr kiribû. Ez zinar da ketibûm dû ez jî wek hemû dayikê şehîda û ez jî yanî serên pê bilind e. Şehîdek me hey pê bilind serên bilind e pê. Bes şehadeta zinar giran bû li ser min gelekî jî. Gelekî. Zinar me ve bû. Deh roja îcazê bû wa deh roja zinar ji malê dernediket. Dige derketa divê spê re ba ma. Carna min digot lawkê me ez teban im, ter xalê xwe ziyaret bik, mala kalkê xwe ziyaret bik. Sekreton vedikir çekê min derdixist digot ra li xwe k tê mir bê. Û min dikişand û min bi xwe re dibir. Zinar dernediket divê spê re ba ma. Kêfa wî ew henekê gijmer dikir, ew li ber çavê me narin. Zikreyatê wî ma çekê wî ne, çanteyê wî ye. Telefona wî yana destê lawik. Telefona wî ye. Ev zikreyatê wî li rihê. Ma çi zikreyatê wî na. Xalê wî navê xalê xwe rakir. Zinarîn navê xalê xwe rakir. Zinarîn. Zinar Zinarîn. Ev lawkê min di min navê kir Zinar. Ev navê birra Zinar e. Ev ê biçûçik. Xwişkek min kir Zinar. Xwişka min dikir Zinar. Me geleka zinar rakir. Tesîr bes ne li dê û bav tenê dibe. Tesîr li ne li malbatê tenê dibe. Yek hijwa dike, hevalî wî na. Ana di xalî wî hene. Xalî wî nî Hesekê digot xweska ez şehîd biketema û ne zinar baya. Xalî wî nî Hesekê erê zinar di çûk e 18 salî ye. Xalî emrê xalî 22 sal e. Zinar serwat ket. Wilo wekî emrekî de bû tu wekî emrekî de. Zinar 2004 bû gava merasîma di gişa di wevla ku ne 2004 digo soyê fotrafî wî na emrê 20 salî. Ev vî suretî ev 2004 bes yeqîn nedikirin 2004. Zinar gelekî baş bû gelekî gelekî zinar yanî rokê me adis kirbaya min ê gotiba filan rojê layê me adis kir. Dinyayê me adis nedikir. Carna min ratiş firaxê şîvê dihate mitbexê pişta mecla firax şuştin min piş xwe narî zinar li mitbexê rûniştiya wilo. Zinar her sar di welhamê ma tij me adis ji xwe li ba te. Min got na lawkê min vir bes ji bo te dibêjim sar e. Dû min de bû. Ez çûm kub dû min de bû. Di nîv saetê çûm ba xwe xwe hezar telefon lê dixist. Katil ku ye? Wer malê Siad sebran bê te nayê. Zinar gelekî miteeleq bû min re û ez jî nefs şî. Gelekî yaneka pê re miteeleq bûm. Zinar rastî zinar şehadeta zinar elhemdullah şehîd e, şehîd muqedes in û û her kes nekare vê riyê jî çîk bike. Qeta zinar piçkî giran li ser min e ji ber ku çi ji bela ku ez miteeleq bûm pê re û ew min miteeleq bû. Hej bavê xwe jî dikir. Bes hezkirina min zêde bû ja bavî dir. Hej bavê xwe jî dikir. Bi zêde ez bûm û xwişka wî bû. Navê min ê herekeyî Xebat e. Navê min ê malê Nîda Nezîr Hemê ye. Ez endamê YPG'ê me ji destpêkê heya ana. Ez bavê şehîd Zinar im. Navînî malê Ciwan bû. Navê wînî tevgerî Zinar Qamişlo bû. Zinar xwe lawikî destpêkê de zaroktiya xwe de ew jî ew jî xwendinê hez dikir gelkî. Heta sifa niha xwend. Vê dawiyê bû zimanê kurdî û wilo erebî nav hevdû ket dev wilo nema karîbû. Dev jê berda. Zinar çilo bû yekî wilo exlaqî bû. Exlaqî wî li zêde hebû. Îhtirama me gelekî digirt. Vê dawiyê elmuhim piçkî mezin bû. Tesîra xalê wî ser hebû û xwa wî jî ser hebû. Heta sûretê xwa xwe li destê xwe tebiandibû. Tevî refê YPG bû. Vê dawiyê piştî eqda YPG xelas kir çû komandos. Komandosa Hesekê ya herêmî. Ê menî herêmî hene û vê sahê hene. Elmuhim çû bû bû komandos di wir de jî ser taximekê bû, taxim yek bû. Heta bi nav hevalê xwe de gelekî wilo bi qedrî wî digirtin. Exlaqî bû hej hevalê xwe dikir. Heta bandora hevalê wî ser hebû. Heta anek şehîd ketî jî hevalê wî ji ser ser tirba wî na wilo gelekî tesîra wî hebû. Ev şerê şerê Hesekê dest pê kir. Çû Hesekê. Roja şera herêvar mir diştexilî. Herêvar mir diştexilî ya bo tiştine û em şeta digirin bê cenazene bê sîlahin. Em wa digirin û hew. Heta saet 8 û nîvê êvarî mir ştexilî. 25 ê mehê mir ştexilî. Gotiş tune sibe serê sibehê em ê bên mal me xelas kiriye. Ji mir wehda bişîn, wehde jêr şandin. Got ji mir bi tiqak arşêr jî bişîm jêr şand got temam. Çîka xwe di ser telefona min danî û temam. Heta di şex de bû jî. Ez serê sibê saet 8 min jê lê xist xaric textiyê. Saet 11 û nîv şehîd ketibû. Dikevin hewşekê de di çete tê de ne. Yekî dikuje ê de di we cihî derdikeve. Her du bera hev du din şehîd dikeve. Derba wî li serî de bû. Û vê dawiyê heval hatin elan kirin ji mir gotin. Hevalê wî jî heta hevalê saheyê gelkî tesîra wî ser hebû. Tesîra wa hebû çima ev hevalaya we zû bi zû xist pêşî xwe ku wî şehîdî kadroyê gerek wilo nebiba germ bû. Şehîd Zinar gelkî germ bû. Tim li pêş bû. Wa meqtayê wî henin gelkî xwe dida pêş. Diket xaniya de ewwel yek diket xanî de. Xwe dida pêş kêfa wî ji ji vê rêxistinê dihat girêdayî bû gelkî girêdayî bû. Tesîra a Zinar jî ser bû xalî Zinar û xalî û xwa wî Zinarîn. Ji xwe gişa gişa navê xwe kir Zinar. Kêfa wî gelkî ji riya dar dihat. Vê dawiyê tim di malê de bû. Dihat îcazê wê bi xwe bi şev di telefona xwe de ba û bi roj razayî bû. Heta vî însanî ne çixare pêş min vexwar. Ne pêş min xwarin nedixwar. Heta ro îcaza da wî ew jî niza çilo ecê ez ecêmayî mam. Bi min re xwar û hew. Min nedixwar. Niza niza çi pêr çêbû nizanim. Ji mir digo ka go vê carê kam pev re vevdû bixwin. Mir xwar. Çixare me nedixwarin pêş me ne tiştek. Meşakilî tune bûn. Neh ketibû hejda de. Hejda û du meh. Erê wallah. Wallah ji min re nedigo na wesiyeta wî tune bû. Wesiyeta wî çilo bû? Ji min digo erdkî ya tê erdkî ji min re bikere û ya tê cêbkê bikere ya tê jinkê ji min re bîne. Ya we min got çilo ma tu fedî nake tu ji min re dibê jinkê ji min re bîne. Muhim wilo tumuha wî di heyatê de hebû. Vê dawiyê ew wilo ciwan gelkî rekicî bû. Ino heyat dixwest heyata xwe wilo pêş xe ez va bi tişkî bikim yanî tiştek ez tişkî di destê xwe bikim. Ê wesiyeta ne tu wesiyet nekirin wele. Dozlema wî çêbû ji herêmê ji Hesekê hat Qamişlo, saha Qamişlo. Çû sê roja nema ev hemla Hesekê dest pê kir. Na tabûr çû. Tabûr kamil çû. Tabûr çû ê gava hevalê mero jî pêş mero şehîd bikeve gilkî zehmet e. Heta dengekî wî hebû, dengek li cem min e. Dibê şehîdek va şehîd şehîdek mir ketiye Ji kesî ji malê re nebêjin yanî ji bo mal netirse. Ew ro yek pêr şehîd dikeve navî Şehîd Dilşêr bû. Bi dû de hevalê gur jêr dibêjin gur birîndar dibe ew diritîne ew li halê xwe diritîne. Diritîne û tîne derdixe yanî. Ê gurî şehîd ket tesîra herdwa lê bû. Berê jî wek mişter got sûretê xwe xwe li ser zendê xwe çêkiribû tebiandibû. Tesîra xwe wî jî lê bû û du heval jî pêş şehîd ketin bêtir bêtir germ bû. Heta meqte'ê wî nî vîdeo hene wilo xwe diparêz jî welleh. Yanî xwe diparez xwe dikeve wilo ber dîwara de xwe diviyalî viyalî. Ê qeder e, gava qeder hatibe. Xwedê em se ez bêjim serê me ji ber bilind e bes welleh miv giran e, piçkî giran e yanî. Te dî di şehîd di malkê de û her duyê mezin te dî du birî çûçik mane û xwe hikûyî. Bi min giran e ez bêjim nebêjim bi min giran e bes serê me ji ber bilind e. Cihê şeref û namûsê çû, ne tişkî dê diçû. Elhamdulillah. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjin Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Ciwan li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir. Heya xelekeke din Her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.